Dubare dadgehên herêmê neşiyan serbexweya xwe biselmînin û ji bin hejmûna hizbê derbikevin. Piştî Guhdar Zêbarî sizayê xwe temam kirî û du sal û nîva di zîndanê de mayî, keyseka dî li ser hate vekirin û li ser guhorîna logoyê trombêlê bi heft mehên dîtir hate sizadan. Piştî tîma parêzeran biryara dadgehê temîz kirî, evro dadgeha Têhelçûna Hewlêrê sizayê pênc mehên zîndankirinê bi ser Guhdar Zêbarî da sepand. Piştî wî hukmê neadîlane ku serguhdarî sepandî, me bi xwe çend ciheta pisyar kirî, efserê hat nû çûnê, polîsên hat nû çûnê ku tiştekê wisa ye heye, yanî aya ev e yasa ya dirust e bête sepandin, belê mixabin yanî hemiya got bi çi şiklekî be heta nûke kesek nehatiye sizadan sera logoyê seyarê yanî heft meha tenê xurama wê 15 20 hezarek in yanî xurameka kêm e. Belê cihê daxê ye yanî Piştî wê biryarê, ev biryara wî hate temîzkirin, ev e piştî heyvek û 10 roja em çaverê bûn. Belê mixabinî ve ev rûkeş dadgehê bêlayan ya xwe yanî nesepan bû xelkekî. Her bin hejmûna hizbê de bû. Pêman zor e yanî. Parêzerekê keysa sizadayên Badînan jî dibêjit, Pêtivî bo kompanya Toyota skala tomar kiriba ne wek dawakarê giştî. Û diyar diket jî ev sizaye zulmeka mezin e û pêtivî bo sizayê madî li ser guhdarî hatiba dan ku ew jî bi tenê 15,000 dînar in. دوای ئەوەی لە مەحکەمەی کەتنی دوو حوکم کرا بە حەڤ مانگ لەسەر گۆڕینی لۆگۆیەکەی. ئەمەش دەبوایە شەریکەی توێتا ئەو داوای بەرز بکردبایەوە نەوەکو مافی گشتی. ئەمڕۆژ دوای ئەوەی کەوا تانەمان لە بڕیارەکەیدا ئەمە کرا بۆی تەخفیف کرا بە پێنج مانگ. ئەمەش پێمان وایە تەسیراتی جانبی لەسەر محکمەین بۆ خۆی دەبواە بە بە پێی پێبژاردننی بۆ بکرابە بە غەرامە کۆتایی بەهات بە بەڵام ئێستاش ئێمە هەر بەردەوامین جاریشتر ڕاستکردنەوە تەسقرار تەمیزی بۆ دەکەین. پشتی bi domay-hatina sizayê Guhdar Zêbarî û piştî 40 rojên çaverêbûna kesûkarên wî, dubare keyseka dî li ser hata sepandin û pênc mehên dîtir jî bo sizayê wî hatine dirêjkirin. Ev vê çendê jî Guhdar Zêbarî di bîte yekem hevwelatiyê Iraqê li ser guhorîna logoyê trombêlê tête zîndankirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.